Nacî Husam Oral xwendevanê hunerên ciwan li Şirnexê li gel me ye. Kek Husam pîroz te be ku tu hat yanî qebûl kirine tu biçî Virginia dersa berdewam bikî. Te kingê ew daxwaza kir û kingê jî wana cewab dane te? Evet, öncelikle seni tebrik ederiz. Ne zaman başvurdun buna ve onlar ne zaman sana cevap verdi? Öncelikle teşekkür ederim. Ez spasiya we dikim. Ocak tarihinde başvurdum. 14 Çileyê min serî lê da û 3 Sibatê jî qebûl kirin. Li Amerîkayê li Zanîngeha Virginiayê min serî lê da. Di nav zanîngehên dewletê de ser asta cîhanê zanîngeha yekemîn e ew jî kesê yekemîn weke kesê yekemîn hate Husam tu qebûlkirin. çi cure wêneyan dikişînî? Ne tür resimler çiziyorsun? Kara kalem, sulu boya, Ez qelema reş û boyaxa şil û û boyaxa birûn ez bibêjim şil ez hildibijêrim ji ber ku boyaxa wê zûtir hişk dibe ez dikarim wêneyên gelê xweş çêbikim. Baş e, niha ku ev ê Unîversîta Virginia tu qebûl kirî, gelo bûrsaya ku bide te çawa ne? Hemû bûrsayê dide te yan na? Öncelikle tam burs vermediler. Destpêkê bûrsa min 25% dan, 75% jî xwestin ku ez dabîn kirim. Ez jî niha ji xwe re li sponsorekî digerim û ez daxwaza piştgiriya xelkê dikim ji bo wê sponsoriyê. Ha yanî tenê 25% jî didine te, 75% gerek tu xwe dabîn bikî. Baş e, çi daxwazekê te li sponsoran heye, tu çawa dixwazî peyda bikî? Sponsorlardan genelde Ez ji sponsorana daxwaza min ew e ew e ku ez dixwazim piştgiriya min bikin ku ez hunera xwe bigihînim cîhanê. Ez ê ji Şirnexê biçim Amerîkayê û ez dixwazim hunera xwe pêşkêş bikim. Ez dixwazim ji serkeftinên biçûk destkeftiyên mezin, serkeftinên mezin bi dest bixim. Unîversîta Virginia tu qebûl kirî Husam ew ciya bi dilê te ye, te hez dikir rojekê derbazî wê derê bî dersa xwe îdame bidî? Virginia'daki şey gönlüne göre bir başarı mı? Daha ülkede bunu tasarlıyor. Aslında Virginia'dan Bi rastî dema min hêvî nedikir ku ez Virginiayê qezenç bikim ji ber ku zanîngeha herî baş ya cîhanê bû. Bi hezaran xwendekaran serî lê dabûn û ez bûme yekem. Ez çawa bibêjim yanî em bibêjin Jêhatiyeka gelekî baş dixwestin û ez vê yekê de bûme yekemîn û di dawiyê de jî min am serî lê da û ez hatim qebûlkirin. Baş e Wusam, aîle çi dibêje? Bijin durma maddî ya aîlê çawa ne? Eger te nekarî sponser peyda bikî dê bikarbin te re alîkar bin? Ailemin maddi durumu Rewşa malbatî ez bibêjim ya bi rast têra wê yekê nakin ku min bişînin. Ji ber wê jî ez ê di vê pêvajoyê de li sponsoran bigerim û ez di hêviya alîkariya xelkê me. Baş. Gelek spas dikim Wusam înşallah tu peyda bikî sponserekî gelekî baş î. Spas dikim ku li gel me beşdar bûyî. Husam Oral xwendevanê hunerên ciwan ji Şirnexê li gel me bû.